Ev e nêzîkî çar salan e penaberên Rojavayê Kurdistanê li çend kampan li Herêma Kurdistanê hatine bicihkirin û her sal di werzê zivistanê de ew penaber tûşî zehmetiyan ditin. Berî heftiyekî û bi sedema guhertina seqayê, çadirê penaberên kampa Kewrekosk tûşî ba û baraneke tund ve hat ku di encam de bi sedan çadir hatin têkbirin. Di zivistana îsal de tenê xema penaberan ew e ku zivistaneke germ dûrî cemed û êşan derbas bikin. Tu hazirî ji me nekirine. Di şêva baran hatî her du şeva ew gotî em reviyane çûne konê hevalê xwe de. Kon bîn xwe li ber bayê negirti. Konê ve du sal e kete du sal û hingî de em va kona de konê qetiyane. Û ne mesela esas qaîde çêkin ve du sal e nû 200 qaîde çêkine. Hê hê 1500 mal mane herin qaîde. Key çawa her qaîde. Na nafik nabije ev şe'b bigî şe'b bige meselen ma talîba ji me tê xwastin lazim e em qaîdê wa çêkin ev insan ew jî insan çilew kanîn tê. Û va av û va kehrebê tiştê xeter û va xêma de ser bi ser kêfa xwe meşînin. Di zivistana îsal de 285 qaîde li kampa Kewrekosk hatine avakirin. Lê ji ber ku kamp 2400 malbatan li xwe digire, wê gelek malbat ji qaîdan bêpar bimînin û neçar bin ku zivistana xwe bi zehmetî biqedînin. Kampa Gewregoskê 2400 aîle tê de rûniştiye. Heta niha 512 çûne qaîde, 285 wê niha hazir dikin. We'd 500 dî heye û yê dîtir kê heta niha me ti me gihandiya hemû munezemata cîhatê diwelî UNHCR wana kê we'ûdin hene bes heta niha ew jî mane wek gotiye bo du sal û nîv wana kê hê bi şiklekî eşwaî ne em dixwazin çaresiyek ji ware jî werî dîtin. Kêmbûna hejmara qaîdan, penaber neçar dike ku berê xwe bidin şêweyên din wekû avakirina xaniyan bi tûtya û depan ku ev xanî bi buhayekî giran li ser wan disekine. Xwedê dar kelifin, Xwedê dar jî nefsê hêsin kelifi. Niha hêsin tu yekî heda dibîni çêkê, hema dar jî nevimoj de ka hesin kelifi dana, dar jî nefsi şî kelifi. Îmkanê alemê hemî nagihî. Tu hecî camêrê berî niho ji xwe re ket dikirî, ji xwe li kirî, yanî ji xwe re cihê bê çêkir, ji xwe re jî neyê çênake. Feqe mecbûrê wî wî konî de rûnê, ma yê çi bikin? Di her werzekê salê de gileh û gazindên penaberan derdikevin. Lê di werzê zivistanê de tenê hêviya penaberan ew e ku zivistana xwe dûrî cemed û zehmetiyan û ne di bin çadiran de derbas bikin. Helebçe Se'dûn Ark, Kampa Kewregosk.